Guhdarên hêja Ezîz Xemcivîn nivîskarekî naskirî ye ji herêma Binxetê û bi helbestên xwe yên rengîn navdar e. Hefteya çûyî gavên avakirina rêxistineke bi navê Yeketiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê bi encama lihevkombûna jimareke ji nivîskaran hatin ranan. Der barê vê mijarê de me hevpivîneke bi mamoste Ezîz Xemcivîn de bi rê xist. Mamoste Ezîz Xemcivîn berê spas dikim ji bo beşdarbûna di vê hevpeyvîna bi SBS re. Niha hefteya çûyî te û komeke ji nivîskarên ji herêma Hesekê ranana gavên damezrandina Yeketiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ragihand. Hûn di vê projeya xwe de gihîştin çi qonaxê, çi merheleyê? Spas mamoste Şahîn. Ez kêfxweş im jî ku ez beşdar bibim di radya SBS de û ji bo vê daxuyaniya ku me nivîskarên Hesekê derxist em karibin di wêna de wek gotûbêjekê biçûk bikin. Kêfxweş im. Hefteya çûyî civîna sisiya bû ji nivîskarên Hesekê. Em 26 nivîskar li hev civiyan. Belê. Û helbet me wek dibêje planên xwe danî û me daxuyaniyek jî derxist. Ew daxuyaniya me bi rengê gavek ber bi avakirina Yekitiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê. Belê. Me civîn kir hemû kesê ku beşdar bûn bi nerînê xwe helbet me got civîna siya bû me danûstendin kirin me danûstendin bi hevalên ê şaxê şaxên din wek li herêmên Qamişlo, Amûdê û Kobanê û Efrîn wan jî. Lê wek xortên Hesekê, nivîskarên Hesekê me dît ku em daxuyaniyekê derxin bi navê xwe û em li ser îmze bikin ji bo ku em berpirs bin jî di ber vê îmzekirina xwe de. Baş. Me çend xalên girîng danîn mamoste. Ew xalana jî ser mercê endamitiyê ve pêşniyara me ser damezrandina Yekitiya Nivîskarên Kurd li ser navê vê danheva me wê çi be? Me pêşniyar kir ku ev Yekitiya Nivîskarên Kurd be û navenda wê me xwest navend jî û kongir jî li Qamişlo be ji ber ku di nîveka herêmê Kurdan de ye û bû yok simbolekê jî Qamişlo lê Nivîskarên Qamişlo û ê Hesekê û ê her yekê şaxek e. Aha. Ev nerîna me yî. Qamişlo navend e lê şaxa Qamişlo jî heyî. Aha. Kobanê, Efrîn na şax in wê di vî kongerî de hemî amade bibin. Şam bi, Heleb bi, her herêmekê bajarok bajar û bajarokê Kurdan wê şaxê wê hebe, wê nûnerê wan hebin wê li vî kongerî hanê amade bibin. Me xwest ji nivîskar piştguh nebin û bi erebî jî em bêjin yanî iqsa nebin, bi dûr xistin ti nebe. Çi nivîskarên kurd li ji dervî welat bin yan an li hundir bin ji Sûriyê ji mafê wan gi bibe endam di vê di vê yekitiya nivîskarên kurd de. Gelo berê çi rêxistinên nivîskaran yên kurdên Sûriyê hebûn û we çima aniha va biryara girt? Mamoste hebû bes lê ne giştî bû wek ev Rabîtatul Kutab û Sahafîn li Kurd hebû. Hevbendiya nivîskar û rojnamevanên Kurd. Belê. Lê ew helbet ji damezrandina wê jî 2004 a yê em bi wan jî xortê wan jî rûniştin ew kesana jî kêfxweşiya xwe dan xuya kirin ku ev kongirê hanê giştî bê damezrandin wê hemî Ev hevbendî û şîk wê tê di bên pişaftin wê em bi navekî dixwazin derkevin. Baş e, baş e. Gelekî baş dibe wiha, belê. Gava ku ev bi navekî em derketin wê serkeftinek bi ji nivîskarên Kurd re li Sûriyê. Tiştekî din jî hebû mamoste niha Yekîtiya Rojnamevanên Kurd hat damezrandin. Belê, me bihîst. Lê ji me nivîskara jî tê xwestin ku em xwe bidin ser hevdu û em yekîtiyek xwe ava bikin. Belê gelekî baş dibe. Em jî bêguman hêvîdar in hûn di kar û amancên xwe de serkeftî bin. Mamoste bi dîtina we amancên bo siberoja nêzik yên rêxistinê dê çi amanc bin û li milê din gelo rêxistina we yeke pîşesazî ya nivîskaran û mijarên xwe bi nivîsandinê ve girê didin be yan gelo ew jî bi rê ve bibe rêxistineke siyasî? Mamoste vaya wek mîna sendîke mîna çi saziya ku gil fermî bibe di rojê wek dibêjin di tu rewşa Sûriyê di ber azadiyê ye. Dibe em milet jî Kurd miletê Kurd divêm xwe amade bikin ji her tiştî re. Gava ku em ji van sendîkar û van yekitiya re em ne amade bin, sibe em em nikarin em ê em ê şerpeze bin di van danheva nivîskara de, di mamostaya de, dibistana de, di tiştan de. Gava ku em ji karê xwe bikin gerek zû dibe ba ev tiştê hanê lê tu rewşa a a li ser Kurda tê meşandin dizane yanî wek dibê karîn tune bû. Belê. Îro roj derfet hatiye. Hege ev desthilat çû an ma Kurd gavek avêt berû azadiyê de. Kurd xwe amade dike çi saziyên çi partî bin, çi siyasî bin, çi nivîskar bin. Ev yekitiya nivîskaran ne bi tu rêxistinên siyasî bi girêdayî ye. Wê yekitiya nivîskarên Kurd Bêguman wê serbixwe be. Hemû nivîskarên tê de ku heger hinek ji wan di partiya cî hebin wê partiya xwe li mala xwe bihêlin û wê têkevin vê yekîtiya nivîskaran. Ev karekî toreyî, wêjeyî di xizmeta tor û zimanê kurdî û çanda kurdî de ye. Pirsyara min a dawîn hema bi kurtî rewşa xelkê bi taybetî ew ên ku pereyên wan tune in rewşa jiyanê çawa xwe îdare dikine di van rojan de zarokên xwe çawa têr dikine? Rewşa aborî pir teng bûye li kesê bi taybetî ê ku ku rewşa îna a aborî berê kêm bû gelekî qels bû kar nemayî bi giştî kar rawestiyayî. Debara heyana li hin ciyan bi carekê re nabe. Herêmê me piçikekî çêtir e ji herêmên din ji ber ku tu zanî Belê belê. herêma me bêtir yanî wek dibê xêr xêr lê bêtir e. Belê. Lê bajarên di hene bi carekê re tiştek lê tune yî. Mamoste Ezîz Xemcivîn ez gelekî spas dikim ji bo dema te dayî bernameya me û hêvîdar im Yeketiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê bi gavên çak ber bi pêş biçe û di amancê xwe de bi ser keve careke din gelekî spas. Spas mamoste ez jî kêfxweş im û ez wek dikim wek bang jî li hemû nivîskarên Kurd li Sûriyê û li hemû bajaran ku tu astengiya nexin pêşiya hevdû û em tev karibin vî kongirê hanê li dar xin û em yekitiya nivîskarên Kurd ragihînin û zor spas ji bo te. We guh li hevpeyvîneke bi nivîskar Ezîz Xemcivîn re bû sebaret bi damezrandina Yeketiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê. SBS Radio. 7 billion stories and counting.